Kêmasiyên kertê tenduristî li Herêma Kurdistanê bûye yek ji arîşên here serekî ya hewlatiyan. Nebûna nijdarên bi sporê kematiya dermanan û kevnatiya hejmareka bingehên tenduristî arîşa herî serekî ya hewlatiyan e. Bingehên tenduristiya Komalgeha Kwanê ku rêja akincên wê sal bo sal berev zêdebûnê de, lê ev bingeh sererayî bê ser û beriya wê ta niha nijdar lê nîne û dermanên evî bingehî bi tenê bo çareseriya destpêkî ne. Û herwesa lê vî bingehî ambulan jî nîne, lewra ev êke bûye cihê gazindêlê nav hewelatiyên evê komalgehê. Xwe ji me we gelek cûr û şevê meselen dê ne soxek çêbît wekî pêtivî dermon û doxtor û tiştê we soyê ku xizmeta xelkî bikin vêrê nînin. Bingehekî zeîf e yanî rostî û bêtiyê zeîf e. Ji dixwaz me we heke tiştekî we so bêhte kirin ku xizmeta xelkî bikin em hez keyîn û dîv şûnê xwe hikmet çareseriya me bikin. Niha mişkîla tecemua kanê, mesela tenduristiyê, meseleka Giran e rastî yan di cihan dê ne sax û ew dê çêbin ne îshafek e, ne doxtor e, ne derman e, cih berteng e. Yanî me ev mişkûleyek tey rastî. Heke hikûmet cihbecih bike daxwaziya me ew e li hikûmetê gelek baş e. Serokê Saxlemiya Qeza Amêdiyê jî diyar kir ku qeyran bûyîne rêgir bo çareserkirina evê arîşê. Bi rastî bingehê dikanê jî yek ji wan bingeha em bêjinê cûrê sî yanî em bêjin nojdar lê nîne karmendên tenduristî bi rêve dibedin. Lê bi rastî ew bingeh rast e yê kevn e yanî gelek cara bin du sê cara wê hatiye nîjenkirin. Bes rastî wextî de bo wê gavê baş bûye bes nûke tekîd yanî bêserûber bûyî bertenge em gel hin tê dayne. We di plan da bû me destnîşan kiribû cihekî berfireh ku em bingehekî dî li wêrê ava keyn çunke rastî nifûsa we jî ya zêde bûy we dîsan bû kadrî jî. Lê mixavinî ve ev piştî ev qeyrana darayî ser hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatiye xwarê. Yanî wekî hemî sekterê dî projeyê me jî hatine rastandin. Yek ji wan jî ew bû bingehê kanê bû yanî bi hizra me ew bû ku em bingehekî baş wêrê çêkeyn wekî me amaje pê kirî erd jî hatibû terxankirin. Me gel cihê peywendîdar jî behs kiribû û da şiyan dabît ku çêkeyn bes wekî me gotî ev qayrana ku hemî tişt hemî barê jiyarê vegirtîn yek ji wan jî sekreterê sihê ye rastî heta nûke yê hatiye rastandin. Dema hewelatî yekem hingav berev nexweşxanê dihavêjî bê wergirtina çareseriyan 50 sedê ji nexweşiyên wan dihêne çareserkirin. Lê li Herêma Kurdistanê ji ber kêmasiyên kertê tenduristî nexweşiyên hewelatiyan du car zêdetir lê tên. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Komalgeha Kwanê.